Pirsiyareke dubare û giring lê balkêş me heye. Ma gelo çi qewimî ku Ewropa bi pêş ket? Çi qewimî ku Rojava bi pêş ket? Ku her pirsiyareke dubarekirî ye. Em vê yekê dizanin ku sedsala hiştan tiştek qewimî û hizra mirovî qonaxeke nû ceriband ku li piraniya awiran de li pêşkeftina Ewropayê de rol hebû. Li vê yekê ku Ewropa ji cîhana derdor cuda bibe û bi nişkê ve pêşkeftineke mezin bi dest xwe ve bîne. Bi taybet li warê hizrî, zanistî, teknolojî û teknîkî de rol hebûne. Em dizanin ku li dawiya sedsala hijdan du bûyerên gelek girîng qewimîn, yek şorişa Fransê û ya din şorişa li Amrîkayê bû ku wan du şorişan cîhan guherand. Lê bo û çi qewimî vê demê ku li navbereke kurt ya wan du şorişan de rîzbendî û şêwaz û binyata civaka vê demê ku gelek bihêz jî bû, karî ji nav bibe. Binyata vê guherînê li tiştek a bi navê dewrana ronakbîrî û dîtin ji vê awirê û awirê mirovî dikare mêzeyê Ewropaya sedsala hijdê bike û dîtinge zêdetir ji her tiştekê ronkirin hebû. Herçend ku bûyerên dîrokî bi serrastî û hûrdekarî li ser salnameyê dest pê nakin, wek vê ku bûyerek li destpêka sedsala hijdan dest pê bike û li dawiya vê sedsalê de bi dawî be. Lê dewrana qonaxa ronakbîrî ji sala 1685 an heta 1815 an ku kêmek zêdetir ji heyama sedsala hijdan e. Lê ew dewreye zanîn li ser gelek waran de alîkariyê dide mirov ku rewşa cîhanê li wan du sedsalan de baştir fam bike û jê tê bigihîje. Rengê hûn bibêjin ku dîrok bo min balkêş nine û dewrana ronakbîrî an ku Enlightenment çi peywendiyek bi karê min heye an çi girîngiyek bo min heye? Xala balkêş ev yekê ye ku şêwaza hizrîn piştî şorişa ronakbîrî guherî. Bo zanîna zêdetir ez ê dê mînakekê bo we bas bikim. Hûn wa hizir bikin ku hekî niha li cihekê erdhejek biqewime, dê çi bibêjin? Yê bibêjin ku qatên erdê li ser hew ketine an ji hew dûr dikevin an bizivîn. Lewma erdhej qewimiye. Hişkesalî biqewime em dê çi bibêjin? Bi vê sedemê an sedemeke din wiha lê hatiye û av kêm bûye. Hekî kesek nexweş bikewe em dê çi bibêjin? Em dê bêjin ku filan vayros an bakterî çûye nav laşê wî û bi vê sedemê nexweş ketiye. Em nabêjin ku kerbên xwedayan bû sedema erdhejê. Renge hinek kes wa bibêjin. Lê piraniya mirovan êdî wa hizir nakin. Em bo sedema qewimîna tiştan li pey belgeyên zanistî digerin. Bo wa ye, bo wek berê hemû bûyeran bi esman û xwedayan ve girê nadin, bo diceribînin da ku bibînin sedema wan bûyeran çi ne, li pey sedem û hegeran digerin. Çi tiştek guheriye? Em ê ku ji hemû bûyeran wek heyvgirtin û rojgirtinê heta nexweşiyan bi xwedayan ve girê dida, lê niha guheriye. Û bo her tiştek em li pey bersiveke zanistî û natural in. Erdhejek gelek mezin li Ewropayê de qewimî. Li bajarê Îstanbulê de sala 1648 a zayînî û sedema vê yekê bi vê mijarê re girê didan ku sultan an ku desthilatdarê vê serdemê miriye. Lewma bi sedema mirina wî erdhej qewimiye. Lê sed salan piştî vê erdhejek din li bajarê Lîsbonê qewimî. Lê vê carê dîtingeh guherî bû. Êdî ew dîtingeha ku we tawan kir, erdhej hat, tevî ku hebû jî, lê gelek kêmrengtir ji berê bû. Li heyama wan sedsalan de dîtingeha Ewropiyan bi cîhanê guherî bû. Ew her ew qonaxa dîrokî ye ku bi navê dewrana aqilmendî an ronakbîrî tê naskirin. Bûyerên ku li sedsala hijdan de qewimîn bi kurtî bi dewran an sedsala aqil an dewrana ronakbîrî û hinek tişt li hizra xelkê navendên cîhanê de guherî ku dîtinge li ber û pêş guherîn. Lê dewrana ronakbîrî çi ye?